Doh me ji wer qala komkujiyekê kir bînerên hêja ku li Şêx Mexsûdê di derheqê malbatekê de pêk hat. Li gor agahiyên ku me wergirtin 14 kes ji wê malbatê şehîd bûn. Beşekî wan ji ber bombebarana dijwar a komên çete bû, beşekî din jî bi rengekî meydanî hatin tesfiyekirin, hatin şehîdxistin. Me wêne û navên hin endamên evê malbatê bi dest xistine. Niha hûn li ser ekranê dibînin em ê bore bi parve bikin. Malbat a Emîn Reşo ye. Ango kalikê wê malbatê ew e û ferdên malbatê ên ku şehîd bûne jî ev in li gor agahiyên me bi dest xistine. Navên wan Zeyneb Reşo, Mîra Reşo, Nûra Reşo û Nûra Hesen, Şervîn Hesen û Emîn Reşo ne. Wekî hûn dibînin sisê ji van kesên ku şehîd bûne zarok in. Yanî ev qas hovîtî li cem wan çeteyan hebû ku zarok jî li ber çavê xwe nedîtin. Me niha jî behsa kir ku ji ber bombeyên xazê û ji ber bandora riya derbederî û koçberiyê ya dirêj zarokekî din îro şehîd bûye. Helbet ev heft kes in ên nav û wêneyên wan me bi we re bi parve kiriye. Heft kesên din jî ên vê malbatê hene. Hîna bi rastî me wêneyên wan nekarî bi dest bixînin. Eger me bi dest xist em ê bi we re bi parve bikin da her kes bizane van komên çete sûcên bi çi awayî li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kirine. Heta li gor agahiyên me bêhtir 270 kes jî vê gavê winda ne. Tu kes qeder û çarenûsa wan nizane. Ev ji bilî binpêkirinên ku hîna jî li her du taxan têne kirin ku zehmet e vê gavê werin bi belgekirin. Çimkî ev komên çete ne dihêlin dezgehek ragihandinê serbixwe, ne rêxistinên mafên mirovan, ne komîteyên lêpirsînê derbasî wê deverê bibin. Ew jî dixwazin demê bi dest bixin heta şopên van sûc û binpêkirinên xwe li wê derê bidin aliyekî û ji ber çavê dinyayê veşêrin. Ev yek ji wan komkujiyan e ku di derheqê gelê Kurd de pêk hatiye û nayê zanîn bê ka hîna li her du taxan çi qewimiye.